Ev dem û hemû demên we xweş be bînerên ezîz, bi xelekeke nû ji bernameya gotûbêj li ser ekranên Jin TV em li pêşberî we ne. Em di mijara xeleka xwe ya îşev de mêronahî bavêjin ser rewşa herî dawî ku Sûrî têre derbas dibe. Siyaseta HTŞ'ê ya ku welat bi rêve dibe gelo ber bi çi vi diçe û heta çi astê li gorî hêviyê gel hate derxistin. Hilbijartinên berleman û lidarxistina civîna yekemîn ya berleman gelo bi çi awayî hat meşandin? Îro Meclisa Berleman cara yekê li hev rûdinê û ji bo hêviyên gel û daxwazên gel xebat û kar û xebatê xwe dest pê dike. Heta çi astê ew berlemaneya wê bibe dengê gel di nava wê meclisê de. Belê temaşevanên hêja, ev pirs û gelek pirsên girêdayî vê mijarê em ê li gel mîvana xwe hîn bêhtir bi ziraviyên wê nîqaş û gotûbêj bikin. Ji bo nîqaşkirina van mijaran li gel me li stûdyo Rêzdar Roken Ehmed, endama Têkilî û Tîfaqên Siyaseta Demokratîk ya Kongra Star amade ye. Em ê li gel wê hîn bêhtir van mijaran binirxînin. Dema te xweş be Rêzdar Roken, tu bi xêr hatiyî bernameya me. Baş, gelek spas. Gelek spas ji bo te jî. Berê em derbasî mijarê berleman bibin ku rojev bi rastî jî di van rojên dawî de di aliyê hilbijartinê de hem jî di aliyê meclis de em biçekî rewşa Herêmê bi giştî nas bikin. Hûn çawa dixwînin rewşa herêmê bi giştî taybet wek Sûrî bi çi rengî derbas dibe? Dîsa şev baş. Niha rewşa ku herêm tê de derbas dibe em karin bêjin di aliyê herêmî de Sûrî jê nequte rewşeke bêîstiqrariyeke cîhanî heye yanî bandora xwe şerê em bêjin Îsraîlê, Amerîka, Îranê her wiha Sûrî jê geşedanên ku têne kirin Sûrî çiqasî beşdarî Şerê bi Libnanê, başûrê Libnanê re were kirin. Ev hinekî di aliyê wê herêmî de rastî aliyê wê bêîstiqrariyekî didê çêkirin. Û Sûrî bi xwe yanî yanî em bêjin di wê merheleya ku rastî zehmetiyên şer şerê ev niha salek derbas bûye jê ser kiryarê ku li ser gelê ehlê Sûriyê de û Dirêwza jê hatî kirin. Lê rewşeke rastî tu bêjî hinek bingehên saxlem ji bo Sûriyeke aşîtiyane jiyan bike, demokratiyê jiyan bike, edaleteke veguhêz were jiyankirin nehate dayîn. Belkî xwepêşandanê ku li deh ceremana gelê Swêda hemû derketin îro ji bo edaleta veguhêza ku li ehlê yanî em bêjin bir ava ê hatî çêkirin, entegreya ku heta niha timam nebûyî li aliyê Bakur û Rojhilatê Sûrî bi rêbazna di gelek cara de nerazîbûnê gelek tê de çêdibin. Rewşa aboriyê û xizaniya gelekî ku pêşketî di asta Sûrî de giştî de jî û hele hele nûjenkirina DAIŞ'ê yanî ku di dawiya Sûrî de em bêjin vê dema dawî de rastî rewşeke Sûrî ber bi krîzeke kûrtirîn tênê. Û ev krîza kûrtirîn yanî ji ber hem ew bingehê saxlemê esasî yê demokrasiyê ku gel hemû xwe di nav de bibînin, rastî proseseke siyasî rasterast were meşandin nehatiye dîtin. Êdî xeteriyê ku hêzên tundrewê beramberî hev rabin. Yanî ew jî nerazî ne ji tiştna te dît. Yanî hikûmeteke hatî avakirin hikûmeteke li ser levhatina kursî û hisetên di nav hikûmetê de. Yanî levhatineke ne li gorî proseseke siyasî hatiye çêkirin. Yanî çi komê çete her yekê tiştek ji wan re gihê kî razî kî nerazî kî wê xwepêşandana kê wê kî pirsgirêka derxê ser wî esasî. Ê me dît ev teqînê vê dawiyê li Şamê jî hate çêkirin. Yanî bi hatina Macron weke mesajekê bû Sûrî ber bi îstiqrarê naçe çiqasî jî aliyê diplomasiya navnetewî dixwaze piştevaniyekê bide şerê ku şer gavna ber bi Yanî em bêjin îstiqrara Sûrî de çi nîşaneya ku na wela rastî rastiya xwe ew îstiqrarî nîne. Girtinên girtinên siyasî hene yanî me me dih jî dît gelek girtinên xortên Kurd li aliyê Xirbit Werdê li derdora Şamê hate çêkirin. Ji bo wê jî yanî em nikarin bêjin rewşeke bi stratejiyeke siyasiya zelal Sûrî ber biçe. Pê çê û ew jî ji ber ew stratejîya zelal a ku Sûrî siyaseta xwe li ser bikê ne di milê wê civakî de, ne di wê siyasî de, ne wê aborî de jî nahêlê. Rastî ku tifaqeke navxweyî bide çêkirin û hem cîhanê jî yanî em Belê rêzdar Rûken te behsa stratejî û siyaseta ku tê meşandin. Yanî beramberî ev tiştê te gotin û te nirxandin ev qas hemû krîz in, hemû jî bûyerên bi êş in li Sûrî berdewam kirî heta roja îro jî. Ev siyaseta hikûmeta HTŞ'ê dide diyarkirin. Demekî ev hikûmeta heyî soz dan, gotin em ê xwedî vê projeyê bin, xwedî vê siyasetê bin. Em dikarin bêjin di encama ev qas nêzîkatî û kiryarên ser erdê di siyaseta xwe ya birêvebirinê têk çû? Niha yanî miho hinekî mintiq biaxivê, siyaseta Be'es ya dayî meşandin bi 64 salî xwe de bav û kur, Rewşeke desthilatdariyeke li ser Sûrî da meşandin. Di rewşê krîzê yanî şoreşa Sûrî de jî krîz kûrtir kir di warê wê yê cografî de, di warê pirsgirêkê siyasî de, di leşkerî de şerxekî di nav civak û çanda gelan de da avakirin. Bi guhertinê nû wê saxlem raste rast wilo cih de yanî dibêjê her pirsgirêkê yanî binesaziya Sûrî bi xwe ketî bû. Yanî gelek cara em dibêjin rewşa gelê Sûrî nema dirakê ku dîsa kuştinê û talan û wêran bibike yanî. Niha pirsgirêka sereke ya hikûmeta veguhêzkete tê de em her kes jî dizanin bi biryareke navnetewî hate ser desthilatdariyê. Ew biryara navnetewî nehişt weke tu bêjê ev hikûmet biryara wê bi serê xwe bê. Gelek cara destwerdanên derve yanî di asta herêmî de em bêjin û hêzên hegemonê ku rola wa di herêmê de rol dilîzin li ser hebê. Ev yek jî hişt di warê rêvebirina siyaset û hikûmdariyê de Hikûmeta HTŞ'ê li gel guhdar neke. Her wiha her aliyê razîbûna hêzên derve bixwazê. Yanî hêzên em ê bêjin Tirkiye, Amerîka ye, di gelek cara de Îsraîl e. Yanî ev hêzê ku rastî ew Sûriyê birêve dibin. Ne ne hikûmeta ne bi serê xwe vî welatî ne bi serê xwe ye yanî ne ne bi serê xwe birêve dibe. Ji bo wê jî kiryarê ku dikeviyê dewşaşîtiyê dikê jî hikûmeta yanî hikûmeta ez ê bijim Amerîka ye Tirkiye yê destek didê nabîne yanî em niha belkî va salê dawî gelekî em ketine mijara Yanî nakokiyê bi me re hatî jiyankirin di aliyê saziyê navnetewî de, saziyê mafê mirova de, dualîtiya ku rastî kiryarna diveşêrin, kiryarna dirxin, rûna spî dikin, hikûmetina dine pêş we. Di Filistînê de jî me ev dît, me di Kurdistanê de jî dît, me di Îranê de jî dît û me her wiha di Sûriyê de dît û em îro jî dibînin. Ji bo wê yanî ev kiryarê ku têne kirin, Rastî ne ji ber ku hikûmeteke bi xwesteka gel hat, na, biryareke siyasî bû û hat îro ji bo pêkanîna berjewendiyê hinek dewleta heta astekî birêve dibe. Niha rêbazê dayî meşandin çareserkirinê bingehîn ji bo Sûriyekê nedane rûniştandin. Rastî ji yanî ev zêdeyê sal û nîvekî hatiye ser hikim. Rêbazê dayî meşandin her sozdayîn bûn û ev sozdayîn aliyê xwe yê şekildayînê de baş diyar kirin. Her tişt yanî belkî ne weke demokrasî bes ez ê mafê pêkhateya parêzim, ez ê xweşiyeke me ez ê xweşiyeke me di welat de, ez ê îstiqrarê bênim, ez ê aboriyeke Geştime lê li ser rûyê erdê destpêkê de geleka bawer kir. Yanî gelek hem gel jî bawer kirin û hem hêzê derve jî rastî bi va gotina bawer kirin. Lê ti rojane li ser erdê dibînê heta yanî ez bêjim di aliyê îstismaratê navnetewî gelek iqûdên yanî peymanên hatine îmzekirin hebûn. Rojane merasîm çêdibûn ji bo wa. Peymanê ku ji bo rastî geşkirina aboriya Sûrî peyman bi Qeter re, bi Siûdiyê re, bi wir de, bi Tirkî re yanî hatine girêdan lê tu diçê ser erdê dibînê çiştekî ji bo çiştekî pêkanînê nebûwe. Ji ber rastî em bêjin heger îstismaratê aboriyê. Welatên ji derve jî heger li ser erda Sûrî pêkan bê, gerek rewşeke aramî û îstiqrarî Sûrî de çê bibê, dek alim karibin perî xwe werin dêne li ser welatekî. Ew ewlehî û ew îstiqrar ne guncav e, yanî pêk nehatiye di Sûrî de. Yanî di şexsê weke serokekî hikûmetê werê, hikûmeta Ferensa werê, Hema mewkibê wê yanî em bêjin erebeyê wî çilo derbas bûn diteqîn di Şamê de çêbûn. Ji bo wê jî di aliyê aborî de jî mana weke tu bêjê îmzeyek ser pelikekê nehate pêkanîn. Di aliyê mafa de nehate pêkanîn. Dijberî wê hatine dûrxistin, bêparhiştin, bi wara yanî çareserî nehate dayîn. Û hem qirkirin jî ser wan gela de pêk hat. Niha dema ku em behsa guhertina rewşa ser erdê aliyê xizmetguzarî bigirin yan jî di aliyê avahiyan de bînesaziya vî welatî de bêguman wê sal jê re pêwist bin heta ku guhertin çêbibe. Lê dema ku tu dest bi karekî bike yan jî tu welatekî birêve dibe hişmendiya ku wî welatî birêve dibe bingehek e. Ji ji zelalkirin û danûstandina bi pêkhateyê wî welatî re. Îro HTŞ'ê dema hat ser desthilatê zelal eşkere ji milet re got, rejîma ku 60 salî te bi xwe niha bal kişand ser rejîma Be's û desthilatdariya wê ya zêdeyî 60 salî ku da meşandin. Ew hişmendiya ku da meşandin ew ê şerê vê hişmendiyê bikin. Ew ê diştê ku xeterî û komkujî û hişmendî û zihniyeta ku li ser milet dan meşandin ew ê li dijberî wê bisekinin û şerê vê yekê bikin. Îro eynê wê hişmendiyê HTŞ xwe dubare dike rêzdar Rûken. Bo mînak heger em bêjin bikaranîna navên gundan yê ku kurd gundên kurdî, herêmên kurdî ew bi xwe navên kurdî bûn di encama hîzama erebî de bûn erebî. Encama siyasetekê de ev yek hat kirin. Çima îro cardî ew siyaset tê berdewamkirin rêzdar Rûken? Ev bi xwe ne nakok e li gorî sloganê ku bi kar anîn? Yanî di sloganê xwe de çiqa bi kar anîbê jî weke hilweşandina rejîmekê, desthilatdariyekê û şûnde hatina desthilatdariyeke nû e. Hikûmeta veguhêz heta roja îro HTŞ'ê gotina demokrasiyê neaniye ser zimanê xwe. Û gotina demokrasiyê jî dîsa ji bilî wê tundtir yanî tundtir yanî di demê rejîma Baas de weke sîstemeke laîk ilmanî xwe dida nîşandan. Çiqasî xwe disparte ser şerîetê jî bes weke laîk bêhtir esasê nermtir bû. Lê ev hikûmet di destûra xwe ya demkî ya hatî nivîsandin dîsa bingeha avakirina yanî dewletê li ser netewdewlet dîsa ava kir. Belkî em gelên herêmê çiqasî me tekoşîneke şoreşeke dayî meşandin ji bo rastî gelê hemû mafê hemû gel û pêkhateya tê de tê hebê lê rastî nebûye hişmendiyê ev hikûmet hate ser ku guhertineke demokratîk çêbe. Roja yekemîna hatî ser hikem ew û em bêjin yanî gelên derdora wê ne gelê derdora wê yanî ew hişmendiya eynî rengê li dora wê ban kirin bi bi piranî mafê piraniya ku ew desthilatdariyê ser Sûrî bikin. Piranî jî ew jî misilman û gelê ereb e yanî weke pêkhate. Yê dî weke flor hatine nîşandan, elewî û û dirzî weke îxanetkar hatine nîşandan û kurd weke parçekirinekê ji bo Sûrî înfîsalî ne û lo hate nîşankirin. Yanî ev şeytana pêkhateyê dî hatine kirin. Û ev rê rastî li ber şerekî navxweyî vekir û xîtabê nefretî zêde kir û aramî di Sûrî de nehişt û ji ber xîtabê dewletê ya wilo hişt rastî her kes di kolana de jî qanûn jî nîne, hesab jî nîne di kolana de heyfê jebra bikin. Ev yek rêbazê ku dewlet dayî meşandin Çiqasî em bêjin şerê cotmehê yanî yê hatî kirin, em bêjin di meha yekê de şerê ku hatî çêkirin. Yanî şerekî beriya bê kirin ji bo ku şerh bidê xuyakirin ne dijî mafê Kurd e mersûmê sêzdemîn derxist. Di wî mersûmê sêzdemîn dibêje mafê gelê Kurd heye him nasname xwe ya bigire û em ê Hîzam el Erebî ji ortê rakin. Hîzam el Erebî di rastiya xwe de çi bû? Yanî gelên Mexmûrî yê Erebê aliyê Riqayê wa anîn her gundê Kurda de bi cih kirin û guhertina demografîk dane çêkirin û guhertina navê bajara jî, bajar û kolana. Yanî di wê demê de rastî nedibû dikanek bi navekî Kurdî werê dayîn. Nedibû zarok yanî dê û bavek navê zarokê xwe Kurdî rakê. Îro eynî hişmendiya Erebçî yanî Erûbet tê meşandin. Vêca ji Erûbetê zêdetir Cumhuriya Erebiya Sûriyê ji Erebî û şerîyeta Îslamî jî. Îro ku artêş diçê Qesedê ez ya bêjim artêşê çê hemû perwerdehiyê xwe yê leşkerî ser hişmendiyeke cîhadî dibire. Yanî kesê ku xiristiyan ba jî gerek biriba. Rabûba mêj kiriba, rabûba li Quranê xutbetê hisa. Yanî ji derveyî erebiyetê îslamiyeteke cîhadî ye. Olperestî. Ji bo wê ew qasî fikrekî radîkal nevekiriye yanî nevekiriye ku here navê cumhuriyetê Sûrî bike û hem rastî ser xeta guhertina demografîka herêmê dîsa dilêzê. Yanî em dizanin 14 saliyê şoreşê de hinek herêm ku berê tam Kurd bûn hinek Ereb jî hatine encamê koçberiyê de. Ê ev rastiya wê winda nake ku ev bajarekî Kurdî bû, navekî Kurdî bû û ew jî gerek li gor wê jî teybetmendiyê herêmê Kurdî ku di di mersûmê xwe yê sêzdemîn de gotiye teybetmendiyê herêmê Kurdî hene, teybetmendiyê wê ji ewil çi tê? Ji navê bajar, ji çanda wê, ji zimanê wê wê tê yanî gerek tu wê qebûl kê. Niha te behsa demografiyê kir. Ev siyaseta ku dide meşandin berdewamiya siyaseta heyî bû, bi rengekî din û bi hîn perestîtir tê meşandin. Heta niha tu guhertin nehatî çêkirin tevî îdia kirin ku wê biguherin. Guhertina demografî, guhertina dîrokê, bêguman dema ku em bêjin guhertina dîrokê tiştin hene şînwarî ne ax dide diyarkirin bê dîroka vê herêmê, navê vê herêmê çiqasî kevnar e. Îro dema ku dîroka gelekî, miletekî were guhertin, nasnameya wî were guhertin, navê wî, bêguman dema ku tu dibêje Dêrik, navê Dêrikê nasnameya gelê Dêrikê dide diyarkirin. Lê dema tu dibêje Malikiyê siyaseta ku hat ferzkirin ji te re dide diyarkirin. Emrê wê 60 sal e. Lê dema tu dibêje Dêrik hezarê sala heye li wê holê. Siyasetek bi vî rengî çiqasa xeter e rêzdar Rûken ji bo miletekî ku bi milyona li ser vê xakê jiyan dike. Ev eya ne şerekî tunebûn û hebûn û qirkirinê ye. Niha ev şerê qirkirina çandî ya ziman di her parçeyê Kurdistanê jî her dem di dîrokê de hatiye kirin. Gelekî esîlê herêmê ye. Û heta roja îro jî dema dibêjin Rojava dibê mana wê hûn parçebûnê dixwazin. Rastiyeke wê ya dîrokî heye ev herêm Rojava ye. Parçeyekî Kurdistanê ye çiqasî dagirkerî. Dagirker ji rastiyên geleyên qedîm û esîl tirse. Niha ez ê bêjim kurdekî li Ewropa, li Elmanya jiyan bike, tê bînê ew dewlet dibistanê kurdî jêr divekin, peymangeha divekin, ziman ew qasî qedexe nîne. Lê di her çar parçeyê Kurdistanê de û çi qasî gelekî esîl e bi hejmarê xwe, bi gundê xwe, bi hebûna xwe heye komê xwe, tu dibînê qirkirina çandî û ziman li ser tê kirin. Ji ber ku ew rastî derkeve ortê, dibêjin sibe xeterî ye, wê parçebûn çêbe, wê daxwazê azadî û serxwebûna xwe kin. Hele hele piştî statuwa federaliya ku li Iraqê li ser Herêma Kurdistanê hatiye çêkirin. Tirkiye her hewl da ku statuwa Rojava têk bibe ji bo gelekî hişyar nebe ser hebûna xwe. Yanî sîstema ku Be'es ser gelê herêmê de diha dameşandin, sîstemeke helandinê bû. Razîkirina nan û avê herêmê hebe bila hişyareke siyasî nebin. Bes piştî 14 15 salê şoreşê gelekî rastî têgihiştineke wa ya siyasî çêbûye, rêxistina wa çêbûye, leşkerê wa çêbûye, berxwedidin nema qebûl dikin. Şiyarbûnek çêbûye. Şiyarbûnek çêbûye. Ji bo wê ne hikûmeta veguhêz yanî ne ji yanî mesleheta wê ye ku vegerê beriya Be'es jî. Ji ber rastî wê ev ê bê encamê karîsetên di herêmê de çêkin. Ev gel nema qebûl dike ew siyasetê pişaftinê ser werê meşandin. Ji bo wê heta roja îro ew xeteriyê ku em dîsa bikevne bin siya netew dewlet de heye. Xeteriyê ku tenê dozê gelê Kurd di warê çandî tenê de bimênî û fêrkirina ziman ne weke yanî ne weke tu bêjê zimanekî sereke di mintîqê de bê, bijartî bê, di tenê di hisa, di dersê, di heftiyê de bê ev xeterî hene û mersûmê 13 jî wê jî dibêjê. Ê ev berxwedan û tekoşîneke hevgirt ya gelê Kurd divê da destkeftiyê xwe yê bi bi va salên tekoşînê bedelên giran dayî wa destkeftiya biparêzê. Ji ber ev destkeftiyê ku îro di warê ziman de, di warê çandê de, di warê siyasî de yanî qediya kurdî ne qediyeke çandî tenê ye. Qediyeke siyasî ye. Li gorî wê heta bi navê bajara jî qediyeke siyasî û dîrokî ye. Girêdayî guhertin û rastiya dîrokî ya herêmê. Belê. Te behsa gel kir. Bêguman ê ku dihêle riya şoreşê bê guhertin jî gel e. Yê ku şaşitiya bixwaze sererast bike jî bi vîna gel ya bilind, bi helwesta gel ya bilind ev tişt tê kirin. Di dema dawî de, di van rojê dawî de bertekên gel hebûn, helwestê gel hebûn li hemberî siyaseta erebkirina navê bajaran. Mîna Kobanê heger em bigirin ewqas berxwedanî salên dirêj ku şerê li hemberî terorê DAIŞ'ê hat kirin. Bajarekî bi xwe kurdewarî ye, piraniya wê kurd in. Navê Kobanê ye ji destpêka dîrokê de lê kirin Eyn el Ereb. Him jî bajarên din yê herêma Cezîrê bi hemû bajaran. Ev helwesta gel encama wek em bêjin hêrsa wan bûye li hemberî vî tiştî. Pêwîste gel bi çi rengî xwe rêxistin bike û xwedî helwest be li beramberî van siyasetan. Tenê bi meşekê bi daxuyaniyekê wê têrker be gelo? Niha pêvajoya dawî me jiyan kirî. Di mijarê entegre de me hinekî nîqaşê stratejiyê xwe yê têkoşînê kirin. Têkoşîna me ya ku berê me dida meşandin di warê xwe yê fikrî de, di warê xwe yê hişmendî de, di avakirina sazîbûnê de çawa em xwe bi rêxistin kin. Salê 14 salî me her hewl daye xwe ava kin. Û me şerê leşkerî jî kiriye di herêmê de. Me beramberî gelek êrîşên yanî em bêjin teybet û hewayî jî me li ber xwe daye. Tekoşîna me ya ji niha û pê de gerek qanûnî bê, destûrî bê, siyasî bê, civakî bê. Yanî em beramberî pêvajoyeke nû tên. Pêvajoya ku me 14 salî em li ser me xwe ava kirî hişmendiya xwe, Îro ew pêvajo gerek li ser erdê rêbazên hemû rêbaza ser xwe qebûl neke. Niha zehmetiya gelê Sûrî tê de jiyan dikin çi ne? Gelek dirabin dibêjin me ne şoreş kir ji bo vê. Me şoreş kir ji bo em jiyaneke bi rûmet jiyan bikin. Ji bo derfetê me yê jiyanê baştir bibe. Ji bo azadiyê, ji bo demokrasiyê. Dibê me ne ji bo vê şoreş kir. Lê ji ber nerêxistinkirîne nikarin hêza xwe bikine kom bikin beramberî vê yanî helwestê xwe diyar kin. Û ji bilî wê jî gelek cara wextê derkevin di aliyê ragihandina hikûmetê de teşhîr wa dikin. Û komên girêdayî em bêjin yê mueyîdê piştgirê hikûmetê va kesa teşhîr dikin. Na yê me em gelekî rêxistinkirîne mafê xwe jî me nas kiriye. Û me destkeftî jî bi dest xistine ne weke yanî gelên diyên Sûrî dîsa di demê rejîmê de Be'es de di bin zextekê de bûn nikarîbûn xwe birêxistin kir. Yê me xwe birêxistin kir. Ji bo wê ev helwest gerek hebin. Herdem hebe. Êdî tekoşîna me siyasî ye beramberî dewletê. Em her tiştî ser xwe qebûl nakin. Carna niha hinek rêveberê me qebûl dikin gel qebûl nake. Ev azadiya şertê demokrasiyê ye. Yanî wê demê min kesek dît ji Idlibê hatibû aliyê hikûmetê herêmê. Ku rêveberiyê we qebûl dikin yanî çawa qebûl dikin yanî ji bo entegreyê vekirîne mijarna de bi diyaloga hikûmetê gelê we qebûl nake. Ku mafê gel e yanî. Mafê gel e tiştekî qebûl neke weke mesela Qesr el Edlî Hesekê yanî bi tenê erebî nivîsandin gel bêje na gerek kurdiya wê jî hebe taybetmendiyê herêmê ne. Ji bo wê di aliyê aborî de bê, di aliyê siyasetê de bê gel gerek xwepêşandan bike û dengê xwe vê astê de tenê yanî rêbazê xwe yê ne tenê meş dibê meş bê, dibê di Şamê de deng derxê, dibê di ne tenê yanî mesela em Kobanê êdî Kobanê weke yanî semboleke ser Rojava û Kurdistanê hate naskirin bi şerê xwe. Îro sih û şeş dewlet ji bo Roja Rizgariya Kobanê cîhanî pêşwazî dikin wê rojê bi navê Kobanê. Tişt kî re bêje Eyn el Ereb nas nakin û hele erebek tê de nîne yanî. Ev li ser bajarê dî yê Kurdî jî tê tetbîqkirin. Ji bo wê tekoşînê yanî ev 14 salan bi ser piya bûn hê xuya em ê gelekî dî jî li ser piya mêrên de rastî me dest xist parastina wê jî zehmettir e ji destxistina wê. Belê rêzdar Rûken em hinekî werin mijarê berleman û hilbijartinê ku hatin çêkirin. Em rengê wan hilbijartinan li gorî dîtina we gelo rengekî demokrasî bû bi li gorî li parêzgehê hatin derxistin. Him jî rêjeya heftê ji kes wekî berlemanter ji aliyê serok ve were destnîşan kirin. Di aliyê giştî de di kolana giştî ya Sûrî de nerazîbûn hatin derxistin di aliyê vê rêjeyê de di vê hejmarê de him nûnertî. Li kêleka din jî beşekî din ji pirsê ev berleman hat çêkirin û rûniştina xwe yekemîn li dar xistin. Hûn wê rûniştinê bi çi rengî dinirxînin? Heta çi astê bi rengekî rêxistinkirî hat meşandin ew civînaya? Niha şêwazê damezrandina meclis bi xwe rexneyê me gelek ser hene li gor destûra demkî. Ji ber him ne demokratîk in, him aliyên siyasî, kutleyên siyasî û pêkhateya di diyaloga niştîmanî Sûrî de nerûniştin. Ji aliyekî desteyeke teng girêdayî şerê destûrê wê demkî hate diyarkirin û ew jî hilbijartina yanî em bêjin xêr mubaşir ne dîrek Lê dîrek in yanî tu di pratîka xwe de dimînî komeke yanî ez ê bêjim 200 kesek wê ên 300 yanî wê li gorî xwe çend meqada hilbijêrin li gorî wê parêzgehê yanî ne hejmara gelerî. Belkî di vê dema demkî de hejmara gel bi giştî hinekî zehmet bê ji ber Îhsa jê re divê ji ber hinekî xebatekî demdirêj bo hilbijartinê jê re divê ew rast e. Lê ew koma hatî cem hev ne pir rengî bû. Yek reng bû. Û ji aliyê hikûmetê pêşwext hatiye destnîşankirin li hemû parêzgehê Sûrî. Ji bo wê em bêjin teyîneke yanî hate neqandin Ne dîrek lê di aliyê sendoqê nîqaşê li ser wa insana hatibûne kirin. Yani li ber çav û rengekî şekilî hilbijartineke hundirîn çêkirin. Ev bû sedem gelek gelên yani gelek yani hê em bêjin beriya werin parêzgehê me de dît yê me hinekî dereng man. Gelek kesên çalakvan red kirin şêwazê hilbijartinê. Hele hele şêwazê hejmarê jin tê de yanî di hey'a întîxabiyê de yê întîxab dike 20 in bes ew kota nehate ferzkirin di meclis de. Ev yek. Ya duê yanî ji ber destnîşankirin û bi wî rengî hatiye hilbijartin û rêjeya heftê sedî yanî 210 heftê şer yanî serok hikûmetê re ev ne demokratî ye. Ev raste rast hejmareke zêde ji alîgirê hikûmetê û HTŞ'ê dike meclis de. Û ev rêbazekî tenê ji bo hikûmet şer'iyetê bigire û çi qanûnê ji bo Sûriyeke demdirêj, destûreke daîmî şer'iyet li gor xwe bidê. Yanî niha em dibêjin destûrê demkî ne şer'î ye. Me me Sûrî ser erê nekiriye me perleman nebû ne. Ê lê niha tu bêje 210 dev jê berde yê yanî yê hatî hilbijartin ne dîrek 70 kes li gorî şe. Ev siba evê nîqaşê destûr kin û evê nîqaşê qanûna kin û evê dênin û evê hilênin. Evê li gorî mesleheta hikûmetê dênin. Pirrengî tê de nîne. Pêkhate tê de nînin. Yanî rêbazekê ne proseseke ez bêjim çareseriya hikûmeta biguhêzin. Ev yek ya du civîna xwe ya ewil çêkirin. Civîna xwe ya ewil çêkirin hema gotina ewil û dawî got ku Sûriye Ereb Cumhuriye Erebiya Sûriye, Komara Erebî Sûrî. Nîqaş tê de nîne. Tu çawa dibêjê nîqaş tê de nîne? Mana nîqaşeke gerek demokrat bê, gerek nîqaş ser hebe, melefat werin vekirin ser ne. Belê. Û ya dî jî got ku qanûn nînin em ê nûka dênin. Çê nabe yanî ti hikûmetek tê her tişta beriya xwe hilweşênê. Di duwerê aliyê qanûnî de tiştine berê Sûrî qanûnî baş bûn. Pêkanînîna wê şaş bû ew cuda. Tê ser edilênê, tê ser rastkê, hilênê dênê çî nabe hikûmeteke bê qanûn bê. Lê ew rêbazê em ê her tişta beriya xwe red dikin û em ê ji nû cem xwe dest pê kin rastî hêvî nadê. Yanî ew reng hêvî nadê û û ne gelek yanî hêjmarê tê de jî û reng tê de nebûn. Hêviyê nade gel ku rastî metlebên pêkhateyê cuda, nerînên cuda tê de hebin, ser asta kesayeta hebûn, kutleyên siyasî ewqas. Em werin di aliyê kes 210 kes di aliyên ku em bêjin bi rastî jî gerek xwedî rêje bin tê de, yek jê meselê kurdî, yek jê meselê jin. Em van her du wek pirs ji te bipirsin rêzdar Rûken. Destpêkê wek jin, hûn rêjeya jinan di wê berlemanê de çawa dibînin? Gelo têrker bû yan jî tiştekî sembolîk bû ji bo jinan? Niha me destpêkê rexne kir, gerek kota jin tê de misoger ba, yanî garantî heba. Nehiştibana wilo. Yanî em ê mezênin, yanî sê meqed mesela ez ê bêjim da bine parêzgehekê, her sê zilam derketin. Gerek rêja jin diyarkirî ba û garantî heba destpêkê de. Ev nekirin. Hey'a întixabî gotin 20 û lê nekirin garantî ji bo meclisê. Ya duê bi avakirina hikûmetê bi xwe re jî zemîneke ku jin karibê tê de beşdar bê neke. Avakirina hikûmetê ji 23 wîzarata yek tenê jin û yê hatî ser yê xwe re şihandî destpêkê jî aliyê teşhîrkirinê, aliyê revandina jina, yanî jin êdî xwe di hikûmeteke bêmaf û bêparastin dîtin. Ji bo wê teşwîqî jina nebû xwe tevî kin. Ya doyê, yanî mesela em bêjin heft di aliyê hilbijartinê de hatin û 15 di aliyê yanî teyînkirina şerê de hatin. Qet kêm in, yanî kêm in 22 jin ji eslê 210 kesa de gelekî kêm in û jin piraniya civakê ne, ne nîvê civakê ye jî, piraniya civakê de îro ew deng wê nikar bê rastî mafê hemû jina bidê. Ev yanî em hikûmetê sûcdar dibînin ji ber ew rêbazê rastî ku alîkar bê. Dibêjin hinek dibêjin jin di aliyê xwe yê Yanî aliyê ku xebatê siyasî kiribê kêm in, qels in. Na, zilam jî wilo. Rastî zilam jî gelek jinên karîbûn vî xebatî bikin meşên û lê rê nehate vekirin jê re. Ew hişmendeya hatiye ser hikûmetê rê nadê jina yanî rastî ew nadê jina. Aliyê kurdî de te dît 24 partiyên siyasî biryar dan derbasî hilbijartinê. Ji ber rastî weke rêbazekî bazirganiyê hate çêkirin. Hûn werin vê rengê û vê rengê ser me qaeda pev çin bê çareseriyeke siyasî ê Kurd bi pêvajoya Sûrî de beşdarbûna şoreşê de ew qa rol lîstine. Îro tu çar me qaeda bidê we Pirsgirêk e ser asta em bêjin Cezîrê. Nerazîbûna. Partiyên siyasî hebûn, ji bo wan jî wan red kir. Weke gelek rêxistinên demokrasiyê Sûrî red kirin hilbijartin, wan jî meclis red kir yanî. Îro ew aliyê ku wekî aliyê Kurdî xwe dan diyarkirin, rêjeyek bû. Him ji aliyê Serokkomar hatin destnîşankirin, him jî wekî kutlê xwe yê partiyê girêdayî ENKSê tevlî berleman bûn. Wan bi xwe di nava daxuyaniyê xwe piştî rûniştina yekem ya meclisê gotin, Berî wê hazirî hatî kirin. Berî wê di alî hilbijirtina serokatiya meclis hazirî hatiye kirin. Yanî li vê derê em tiştekî analîz bikin ku hûn tenê bi reng çûne wê derê him jî berî hazirî hatiye kirin tenê temsîliya we novayî Kurd li wê derê ne û hûn bê rol bin. Hûn rola wan hûn ê çawa bibînin rêzdarokin? Hejmarek wilo bi Kurd. Her kesî got jineke Kurd bi cilê Kurdî derbasî berleman bûye. Îro jineke Kurd gelo wê bi cilê Kurdî ji bo Kurdan wê mafan bi dest bixîne? 15 kes, deh kes, 20 kes ji Kurdan di nava 210 kesan de wê mafê Kurdan bi dest bixîne wê dikaribin navê Komara Erebî Sûrî biguherin? Partiyê siyasî ku biryar dan beşdarî meclis nebin, hilbijartina nebin, zanîbûn lêstokeke di meclis de tê kirin. Lêstokeke bi çar kesê Kurdê herine wir wê nikaribin guhertinê bidine çêkirin. Ji bo wê daxwazê temsîliyeteke meztir. Hinek Kurdê dî hene li gorî yanî li gorî fikrê ne gorî temsîliyet çûne yanî. Ji bo wê daxwazeke bi hejmareke baştir herê. Rengê ku hatî li meclis birêxistin kirin. Rengekî wê ne tenê ji bo qerara teyînkirina serokê meclis, ji bo gelek qanûnan wê derbasdarî be, wê kutleya levgerî ji bo li gor berjewendiyê hikûmetê wê derbas kê. Û ev ne ji bo îro tenê, ji bo hemû rojê werê jî wê bûyî rengî bê. Ji bo wê di aliyê hilbijartin û neqandina kesayeta şexs girtin. Temsîliyet esas negirtin. Temsîliyetê ku temsîliyeta kutleyên siyasî wa dikin nehatine neqandin. Kesên ku xwe temsîl dikin çûne dûr de. Niha jineke bi rengê kurdî herê wela xweziya bîstekê bi rengê kurdî û bîstekê suryanî û dirzî bi hemû pêkhateyê bi reng û dengê xwe derketibane. Lê di herdem yanî di hikûmeta şerî de Aliyê temsîliyet şeklî girtiye çawa? Wê bêje ha welat hikûmetê de yekê mesîhî heye. Va min mesîhî beşdar kirin. Ha welat hikûmetekê yekî kurd heye. Ha va divê yekî kurd heye bi navê wî kurdî ye. Tenê beş bo razîkirina derve ku ez bêjê ez demokrasiyê didime şadên rengê xwe yê şeklî va şeklê xwe bi rengê xwe hazir in jî lê ew ê ne têrker bê mafê Kurda bi dê damezrandin ji ber hijmarê zêdemîn hijmar bandor dike yanî hilbijartina li wir di qanûnê de hijmarê zêdemîn yek reng e yek deng e. Zeîfxistina wê kutleya ku rastî bikar bê guhertin û veguhertinê bike ew ew hiştin zeîf bimêne bi dengên qels hijmarên kêm ku nikaribê bandor bike. Rêzdar Rûken em vê jî bipirsin. Mesela di derxistina meclis de berî niha ev sal û nîvek wek em bêjin her dem bahaneya ku destûr li vî welatî tune ye. Her tişt girêdayî destûr dihiştin, her tişt girêdayî li darxistina civînê berleman û derxistina berleman dihiştin. Gelek tişt bi vî rengî şîrove dikirin. Îro berleman jî hat derxistin. Bi çi rê û rêbazan berlemanekî ber bi çav hatiye çêkirin. Him jî di ew berlemanaya û ew meclisaya wê kar ji bo nivîsandina destûrekê jî bike, him jî miswede hazir jî hatiye kirin. Heta çi astê hêviya we di vê meclisê de heye ku ew meclis bibe dengê gel? Meclisa gel e, lê gelo yê heta çi astê bibe dengê gel? Li kêleka vê jî dûrketina Kurdan di desthilata a zagonsazî de yan jî a cîbicîkirinê de heta çi astê wê di aliyê mafê Kurda de xetariyek hebe? Heta roja îro qerarê têne standin yanî em bêjin aliya hikûmeta veguhêz de qerarê yanî yek alî ne yanî ji aliyekî tenê derkevê bê şêwra kesekî tê kirin. Ev rêbazekî hikûmetê û şerê hikûmeta şerê yanî li ser xwe girtiye heta rakirina serok. Wezîr jî rakirina ew şer e berpirsiyar gelek berpirsiyarîtiyê wî hene. Îro her kes jî dizanê yanî dema hîwar li wetenî çêbû, dema destûrê çiqa komîteyê têne avakirin jî bes xelas nerîn ji yek alî ve hazir tê dayîn. Ev xeterî ser meclis e jî yanî bê rol bimêne yanî dîsa ne meclisekî hem teşkîla xwe de ne demokrat e ne pirrengî ye. Çiqa qerar derbas bê jî wê rastî kevê xizmeta vî gelî de nakevê. Ev yek yanî ew ew hêvî nîne rastî yanî niha em weke jin jî em dibêjin hem beşdarbûna wê nîne hem wê qerar bi rengekî mêrîtî yanî Baviksalarî derkevê. Yê me me di meclisê xwe yê teşrî'î 500 jin bûn ne di rêveberiya xweser de. Ku biryar girêdayî jin bana jin xilas kirin biryar û nerînê xwe dan û dihildan li ser wî esasî nerîna jin esas dikirê. Ev ti rêbazê bi vî rengî ku parastina wê taybetmendiyê bigirê nîne. Ya duê di gelek tişta de yanî him meclis perleman dereng ma Hinek girêdayî aliyê şeklê dewletê. Şeklê dewletê destûrê dayîmê girêdayê zextên dewletên derve. Ne girêdayî biryara Sûrî tenê ye. Ev rastiyek. Îro Tirkî mudaxele dike rengê endîmacê çawa bê. Em vî kesî dihilbijêrin em nahilbijêrin. Hûn ê vî dênin hûn ê vî nedênin. Hûn ê li Helebê halo kin hûn ê halo nakin. Hûn ê istismara vê din nadin. Mudaxeleya qerarê şeklê dewletê ne Sûrî didê. Belê. Ev aliyê hêzeke ev ji bo wê rastî yanî ez ne ne eno bêhêvî me bes xebatekî gelek jê re tê kirin ku ew meclis rastî bibe dengê gel. Yanî gel bi hemû bi hev re zext dike li hemû parêzgeha çi dixwazê çi naxwazê. Yanî ew îrade jêr divê. Lê rastiyeke xwe ya vî rengî jî heye. Belê. Belê Rêzdar Okan dema bernameya me nemaye em gotina te î dawî bigirin. Niha gotina min a dawî yanî mesela ev meclisê hatî teşkîlkirin. Hikûmeta yanî dibê em hinekî eniyên xwe yê Sûrî çêkin. Tu tu herê cem gelek pêkhateye ji vê teşkîletê nerazî ne. Em jî û em bi giştî jî weke jin nerazî ne, em karibin rêbazê xwe yê terzê xwe yê tekoşînê biguherênin, rêbazine nû peyda kin, da em karin him ne di asta hundirîn de, rastî asta derve jî, asta derve jî ji ber hinekî em zext li ser hikûmetê bidine avakirin ku siyasetê xwe bidine guhertin û ev yanî rêne tekoşîneke nû ber me divekê ku bi hikûmetê re em bidine meşandin, ne dawiya wê ye yanî. Belê gelek spas Rêzdar Rûken Ehmed, endama Têkilî û Tîfaqên Siyaseta Demokratîk ya Kongra Star. Spas ji bo beşdarî û nerîn û nirxandinê te. Spas xweş. Gelek spas. Belê temaşevanên hêja, bi vî awayî em digihêjin dawiya xeleka xwe ya îşev. Heta xelekeke din, heta mijareke din hûn bimînin di xweşiyê de. Şev baş.